Pêvajoya referandoma Herêma Kurdistanê bû sedema aliyê Tirkiye û Iraqê nêzê yek bibin û dijî Herêma Kurdistanê bi hevre kar bikin. Li ser vê yekê Serokwezîrê Iraqê Abadî hevdîtinek digel Serokkomarê Tirkiye Erdogan re pêk anî. Abadî di axaftina xwe de bal kêşand li ser referanduma borî. Em hewl didin ku referandomê rawestînin, ewa ku bi yek alî hate pêkanîn, ya ku tu aliyan rêz lê negirt, her wiha Iraqiyan jî. Referandom bê pirs hatibû kirin. Mixabin hin aliyan hewl da ku referandomê bi kar bînin ji bo axa me parçe bikin. Me di vê pêvajoyê de gote hêzên xwe yên ewlekariyê ku parastina mirovan bikin û ti ziyanê negihînin wan. Her wiha Erdogan di axaftinek ya xwe berê de bal kêşandibû li ser xetê bor ya neftê. Bakalım petrolünü hangi kanallarla nereye... Li îro ve em ê binêrîn ka deselatdariya Bakurê Iraqê dê çawa petrola xwe û bi çi rêyekê de bifiroşît. Serokkomar Erdogan di hevdîtina xwe li gel Abadî re dîsa bal kêşand li ser vê yekê. Boru hattının da çalıştı. Em amade ne ku hemû piştgiriyekî bideyne Iraqê da ku xeta boriyê neftê bi kar bînin. Di derbarê deriyên sinûrî jî gotûbêjên me digel Iraqê berdewam in. Ev hemû tişte di vê prosê de ye. Em di destpêkê de digel Iraqeka yekgirtî de bûyn. Di derbarê vê yekê me gelek hişyarî dabûn. Niha em di asteka erênî de ne. Peywendiyên me digel cîrana me Iraqê baş e. Iraq rastî gelek astengên mezin hatiye, wekû Mûsil, Kerkûk û Tel Efer. Di van demê dawî de Iraq û Tirkiye di astek gelek bilind de pêwendî bi hev re kirîne û Iraq alîgiriyek giring ji Tirkiye distîne. Her wiha hêza Iraqê jî êriş li ser çendîn bingehên di bin kontrola Pêşmergê de kirîne û pirsa herî pêş dikeve ew e ku gelo helwestaya Iraqê ya niha yê heta kîjan astê berdewam be. Wezîrê Berevaniya Amerîka yê berê di konferansê de bal kêşand li ser vê yekê. I worry that if the Iraqis. Ez nîgeran im eger Iraq Kurdan bikin armanc û ev dê bibe sedema şerekî navxweyî ku pêdiviya me bi wê tune ye. Referanduma Herêma Kurdistanê bû destpêka gelek nîqaşan di seranserê cîhanê de û welî xuya dike ku ev referandum yê bandora xwe li ser siyaseta herêmê û her wiha yê li ser siyaseta cîranên derdora xwe de jî berdewam bike.